Guhdarên Hîvî FM silav û rêz, ez Xîtam Yûsif Bora me di xelekeka nû de ji koşeya Tiknoşiyan û di xeleka me ya îro de ji koşeya Tiknoşiyan em ê li ser routerê biaxivin, bi taybetî çi ye bi mefhûmê teknolojî û çawa mirov dişuxulîne û çi cudahî navbera routerê û modem de heye. Û mêvanê xeleka me ya îro Dîlan Ebdilxenî ye, kesekî pospor e di vî warî de û ew ê bersiva me bidê. Tu xwe bitî naskirin? Navê min Dîlan, Dîlan Ebdilxenî ji Dêrikê. Dîlan ji me re behsa routerê bikî, router çi ye? Ewilê em bêjin router cihazeke tewcîhî ye. Her cihazekê di înternetê ve mewsûl bê, navekî wî heye, serial number, MAC adreseka wî heye, bi rêya wê derbasî înternetê dibe. Router îstîmal dibe ji ber gelek cihaz bi hev re îtîsal bin, ser nefsa wî navî bi rêya înternetê. Du şebeke li cem te hebin cihekî û du şebeke li cihek dî hebin an di nefsa cih de dixwazî wa pevdû ve girê bidî, tê router îstîmal kî ji ber pevdû ve bê girêdan. Ev e wezîfa router. Meselen yekê rîsa mesajek ji rêkirê ji kompîterekê çi kompîterekê na her cihazek tewsîlê kompîter bi bikevê înternetê de an elaba bilêzê an melefata hevdû re rêkin hemî dibine resael neqeba kompîter û kompîter de. Fe router yê bizanê meselen ji çi kompîterê hatiye û dixwaze herî kîjan kompîterê. Meselen kompîterê em bijin 10 kompîter cem me hene her 10 hevdû ve girêdayne ser vî routerê hene her her 10 înternetê ve girêdayne. Yekê rîsalek rêkir emailek şande ji Ewropa re. Û ew redda wî jê re hat. Em ser Facebookê derdeşa rê kir, rîsale çû rîsale lê vegera. Ê wextê ew rîsale hemê em me got em 10 routerê ve girê dayne. Ew rîsale hat vî ket router de ji router yê bizanê çi herê çi cîhazî ji derve. Û rîsale wextê ji derve hat yê bikevê ser routerê router bizanê ji kî va her 10 kompîterê hene yê îstiqbala wê rîsalê bike an ew rîsale ji kî ware. Weke tu bêjî yanî nas kir her kompîter çi rîsale jê çi çi rîsale lê vedike dexene ne dayatê de hebe yanî rîsale muhim da nebe ne melefek jê ne baytek jê ne tiştek jê. Û ya duê ya herî muhim tê de router bi xwe rêkî her rêya sehil rêya kurt digerê şebekê de şebeka alemî de an şebeka hind ya kiçik de ya em ya 10 kompîtera rêya kurt digerê melefî karê derbas kir rêkê jê re sir'etekî û wextekî hindik e muxtasar. Dîlan tu ji me re bijî mo çawa şuxulînê? Ya mo şuxulînê cihaz xwe router wextê têş mustexdimê menzilî anî adî re ca hestê ke bermeciyan mo bêje. Êza mesela ham bîniyê ku mirovê cihazê Tirkî dikirê flash routerê Tirkî deynê cem xwe malê xeta Tirkî dikê tê de reqema ya serî dibin de. Yani bin cihazê serial numberek heye diçe tê weke reqema serî ya wirelessê wî bin de wê xuyane dike wê dê wê em bijin wê kar dike leh ser wê bes heye tê dikarî tu bikevî router de tê ji xwe re bixeyrîn tê de te seheltir bikî tu medayê xurt bikî medayê kurt kî. Çawa? Çawa sê çar terîqe wê hene. Yek jê em bêjin piçkî gelek zehmet e pirêya bijin command line pirêya DOS şaşa sewda heke erebî dibêjin. Şaşa reş mû awamira yê dewî dinivîse bermeca yê de piçkî zehmet e. Ya duê te sefheka wê bivekî browser te reqema modemê xwe deynî. Yan 192 dot 168 dot 1 dot 1 e yan 192 168 dot 0 dot 1 ev em bêjin yê routerê TP-Link bê Avia bê Turkcell bê. Me sefhe vekir ew unwanên hema gotî 192 168 em bêjin yek yek ev yê gelek yê TP-Link in û gelek jê şirkat hemî ev evan weke bêjî ev reqemek standart e ser hemiya. Têbikevî tê de ya sehil tê de qayma ser destê çepê tê menu interface IP adres tu dikarî li menu bidî û xetewata tu bikemlînî wacihetê pêşiya te dixwazî vî karî bikî diqebîle te ev divê an te ev di xeyarat kevin pêşiya te tu ji xwe ji we xeyarata te dineqînî tu next didî tu çî xetwa du ya sê ya çar ya pênc e taban tu nav wan de jî tê derdikevê tu çi tu çi reqema serî tu dixwazî çi xwe re denî ser de dixwazî reqemekî seheltir reqemekî zehmtir yan tu bikarî mesela ji ber alem gelek hene bijin me ixtiraq kiriye û routerê me hatiye ixtiraq kirin û cîran dikevin tê de bê izna me tu wê qayimê bi xwe dihe dikarî mesela denî cihazek tenê muttesil bê. Dîlan ferqa modem û router çi ye? Niqaba modem router niha router me got em bijin şebekekê bi hevdû ve girê dê 10 kompîter bi navekê dikevin tê de ev e router. Em dibêjin niha zan modem çi ye heta em zan çi neqaba de ferqa modem rebt dike bi şebekekî ve bi navekî tenê rebt dike. Mesela yek misala niha em bêjin berê wextê DSL herî modem cem me hebî xeta telefonê diket tê de. dem hemî nîka ji modem diçû em bêjin routerekî an switchekî ji wê dê şebeke dihat wezaandin. Niha ya mîsala herî nêzîk jê re flaşa Tirkî ya mala ya bi rêya USB. Niha ya USB siwar dibe. Ew tê bi rêya USB kompîterê siwar dibe yek serdest yanî yek ser dişixule. Çima çiku ew tewcîh tê de nîne. Rêya tewsîlê neqeba şebeka me em bêjin şebeka av ya şebeka Turkcell yek ser dişixule. Feyzak mesela niha gelek alem li Connectify cem xwe binezîn bernamecê Connectify û cem xwe besînê wireless. Fe mucerred cem xwe wireless besand yani weke cihazê laptopî bî an dikarî bêjî bî router yani laptop xwe bî router besand telefonek mobaylek dî birêya routerê birêya wirelessê laptopî ket tê de. Kurtayê mû bêje modem cihazek tenê ser siwar dibe, cihazek tenê ser çixulê. Nisba dayayê tê de bêhtir e, nisba qutkirinê gelek tê de bêhtir e. Gelek qut dibe, divê mû fesl wesl dîsa restart jê re çekê bi tefînê pêxî. Router eva ev hin meşakilên hemî tê de hûn dadibin. Gelek karin ser bişixulin. Rêya kurttir e, zûtir bileztir karê xwe pêk tînin. Guhdarên delal em gihan dawiya koşeya xwe û heta xelekeka din hûn bimînin di xweşiyê de.